Belê temaşevanê hêjayê diyeke em behsê piştî prosesa azadiya Iraqê 2003 em keyn zerarmendtirîn dever deverên Sunniyan bû naverasta Iraqê nek tenê Kerkûkê. Kerkûk, Neynewa, Enbar, Selahedîn, Diyale. Şerekê mezhebiyê tund piştguhê xistin hebûne li bîra we ye li piştî 2014 bi sedhezaran xelkê vê deverê derbederî Herêma Kurdistanê bû. Di nava kempan de hatine bicîkirin heta vê gavê jî ku deverên wan hatine rizgarkirin Berheft nîne vegerin dibêjin milîşyat bi nav û nîşanên cuda cuda tên bi serê xwe her tiştekê dixwazin diken, qetil dikin, digirin, direvînin bi her awayî be. Êdî ev pirsa li Kerkûkê çêbûyî gelo ta çend hîviyek e ku hikûmeta nû ya Iraqê cidî be ku rewşa emniya van deveran hêdî hêdî asayî bike. Birêz Rebîh El Cewarî ew şarezayê siyasetê û serbaziyê lê stûdiyê digel me. Birêz Rebîh hûn bi xêr bên. Ewa li Kerkûkê çêbûyî neqilkirina melefa emnî ji serbazî ve bo polîsên Kerkûkê bi dîtina te evey ev biryareke cidî ye gelo dê deverên din jî vegire? Navê Xwedê mezin û dilovan spas ji te re û ji temaşevanên Kurdistan 24 re ew ku li me temaşe dikin. Di rastiyê de îro ev biryarên ku li Iraqê tên stendin bi rastî karim bêjim ne bi wêneyekî rast e. Dosya ewlekariyê di pêwîst e di destê di destê hikûmeteke yekgirtî de be bi rastî yan jî jûreke hevbeş ya operasyonan li hevbe di navbera birayên me li Herêma Kurdistanê û Bexdayê. Îro ez di wê baweriyê de me ku gelek tişt hene di ne di berjewendiya Herêma Kurdistanê de ne, ne di berjewendiya Iraqê de ne jî bi rastî ji wan jî ku hin ji wan jî li Herêma Kurdistanê ne, hin jî Selahedîn, hin jî parêzgeha Neynewa ne yan jî li parêzgeha Enbar in. Ez daxwazê ji hikûmeta Mihemed Şîa Sûdanî hêvî dikim ku wan biryaran aktîv bike bi rastî. Ew bi taybet bi biryara dosya ewlekariyê ku pêwist e pêwist e ev ev biryar nemîne bi rastî me dît ku niha DAIŞ li Iraqê nemaye yanî Ne di wê baweriyê de me ku xelkê Iraqê hemû bûne DAIŞ'ê yan jî têkiliya wan bi DAIŞ'ê re heye. Niha DAIŞ li Iraqê nemaye. Divê ew biryar nemîne bi rastî ew biryara ku van kesa hemû li xwe digire. Bi rastî ev yek bi rastî ji aliyê hêzên ewlekariyê ve wekû Stemkariyekê li xelkê me li Neynewa, li Selahedîn, li Enbar divê ev yek nemîne bi rastî. Pişkinîna ewlekariyê bi rastî pêwist e, ez nabêjim ne pêwist e. Lê divê bi rengekî din bê kirin bi rastî. Divê welatî gelek ez karim bêjim muameleyê welatiyan hatine rawestandin. Daxwaz dikin ku tesrîheke ewlekariyê wan re hebe û ev yek jî rotîn Belê eger min tenê ez guhdariya mêvanê xwe bikim ji ber ku ez ew ji hev du tê digihîn. Belê Birêz Rubêî helbete rewşa di wan deveran rewşeke nase ye rojane em dişopînîn yanî ji bilî ku weke tu dibêjî DAIŞ Em dibêjin hebûna wê jî heye bi taybetî jî sêkoçka Sinûriya Kerkûk Selahedîn Diyale yanî bawekî metirsîdar hebûna wê li we heye berdewam hêrişan dike xelkê sivîl dike qurbanî. Di heman dem de komeke grûpên çekdarên welaiyên bi nav û nîşanên cuda heye. Ne îtirafê bi hikûmeta Iraqê dike ne îtirafê bi tiştek keyfa xwe diteqînin û dipeqînin. Kewate be ta çend metirsî ye gelo? Di rastiyê de pirsgirêka me li gel wan fesîleyên yan jî çekdaran ew milîşiyat bi rastî ji DAIŞ'ê mezintir e bi rastî. Ev grûpên çekdar ez dikarim bêjim welatên bêguneh armanc dikin. Berî du rojan jî li nûner nûnerê nûnerekî Amerîkî ez ji bo ku li Bexdayê hate kuştin bi rastî gelek tişt hene ku gelek tişt hene ku welatiyên bêguneh armanc dike. Ev mîlîşiyat. Evana hemû jî bi ser Îranê ve ne. Ew jî ji bo ku aramî li Iraqê bê têkdan bi rastî li Herêma Kurdistanê bi rastî ewlekarî heye. Ji bo vê yekê jî tu dibîne ku tevahiya welatiyan li van hersî li van hersî parêzgehan Selahedîn û Enbar û Nînewa hemû li Hewlêrê niştecî ne bi rastî. Ew jî ji bo çi? Ji ber ku Hewlêr aram e, li vê de ewlekarî ewlekarî heye li Herêma Kurdistanê. Em nikarin yanî gelek ji me nikarin ku biçin Bexdayê yan Selahedîn yan jî Neynewa yan jî Enbar. Ji ber ku mîlîşiyat li wê de hene bi ser Îranê ve ne. Dikarim bêjim ku Hin zanyariyan li ser hin kesan didin û li wê de jî wan dikujin bi rastî têne terorkirin. Dikarim bêjim li Herêma Kurdistanê taybet li Hewlêrê ez rastiyê dibêjim bi rastî li ser Ez li ser Herêma Kurdistanê jî diaxivim lê li vê de ez bi azadî diaxivim bi rastî. Azadiya min ya kesayetiyê heye ku ez rastiyê bêjim. Hikûmeta Herêma Kurdistanê baştirîn hikûmetên demokrat e li li navçeyê yanî piştî 2003 ev hikûmet gelekî baş e. Xizmetguzariyan pêşkêş dike. Xizmet xizmeta awareyên Iraqê kir çi li Şeqlawa. Me berî niha me şeqlawa me digot şeqlûce ye ji ber ku ji ber ku gelek xelkê me li wê derê Belê birêz Rebê pirseka me ya dî ev ye helbet ez dixwazim du pirsan pêk ve bikim eger bi kurtî caba me bide yekê ji wan ew e caran DAIŞ hebû DAIŞ grûpeke îrhabî ya cîhadî bû DAIŞ dijminek bû li wê rê te zanî ke lê wek ku tu dibêjî komeke grûpên welaî yên cuda hene bi nav û nîşanên cuda heta Bêguman formeke yasayî jî wergirtiye. Bi çekê dewletê, bi îmkaniyatên dewletê weke tu dibêjî vê rewşê têk dide, bi taybetî deverên Sunniyan. Û di heman dem de rêkeftina hikûmeta herêmê digel hikûmeta Iraqê heye bo pirkirina valahiya emnî li deverên Kurdistanî. Ev e jî nayête bicîkirin. Ke hata tu vê çawa dibînî? Berêz rêxistina DAIŞ'ê di nerîna min de nemaye li Iraqê rastî lê ew grûpên çekdarên mîlîşiyat ên çekdar ji DAIŞ'ê xerabtir in bi rastî di rastiyê de li ser hemû xelkê Iraqê li ser wan Ser wan sê parêzgehên ku te behs kirin yan jî ser Herêma Kurdistanê bi rastî ev grûpên çekdar ev bi fermana bi fermana dewleteke herêmî dixwazin aramiyê li Iraqê têk bidin. Mihemed Şîa Sûdanî Serokwezîrê nû yê Iraqê heger bixwaze bixwaze dam û dezgehên Iraqê ava bike yan jî hikûmeteke rast ava bike divê wan çekê bê serûber kontrol bike bi rastî ev mîlîşiyatên ku ez karim bêjim Emar El Hekîm Ceyşawî heye Xez'elî artêşeke wî taybet heye mîlîşiyat in. Malikî mîlîşiyatî wî hene. Her kes û mîlîşiyatî wî hene. Heger ez bixwazim ku ewlekariyê li Iraqê bihêz bikim, divê ew çekên bêserûber bêne kontrolkirin di destê hikûmetê de bi rastî. Di heman demê de ji vê ez çi bikim? Divê ez çekên van mîlîşiyatan hemû jî bixim bin destê xwe de. Bi rastî nabe desthilatek li jor hikûmetê hebe li Iraqê. Divê hikûmet her tişt di destê wê de be. Ferman di destê wê de be. Bi rastî me gelek êş û azar dîtine di li nava Iraqê de. Îro em şer dikin ku em şerm dikin em em ew şandê diplomasiyên Iraqê ku bi rastî şerm dikin ji ber ku ji ber ku ev mîlîşiyetan mîlîşiyat êrîşî Eyn el Esed dikin, êrîşî Kerkûkê dikin, êrîşî Hewlêrê dikin. Nûnerên me ji derve jî ji ber wan şerm dikin bi rastî. Divê Mihemed Şîa Sûdanî çi bike? Divê divê hikûmeteke bihêz ava bike ew çekên bê serûber jî bixe nav bixe kontrola xwe de. Birêz Rebî El Cewarî şarazeyê siyasetê û serbazî. Şukran li huzûrek. Şukran şukran.